Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê heftiyê li wan şaxê li gundê Şaminîsê ne em. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Şaminîsê. Navê te çi ye? Navê Fayîz. Ser çavan. Rewşa te çawa ye? Tu çend sal î? Walayi nizam. Tu qet nizanî texmîn jî nakî tu çend sal î? Ha? Tu texmîn jî nakî tu çend sal î? Tu zanî tu bilê. Gela mezin nebê lê nexweşiya ço bayê duşevna obe du jî bayê der. Eyalê te? Kî? Yê birayê min. Ha eyalê birayê te. Ah. Tu kiça vi gundî an tu bûka vi gundî? Ah. Tu kiça vi gundî an bûka vi gundî? Ala eda qehî mal min. Ha qehra da tu ketî. Ala qehrê wan min. Xwedê rehma xwe lê biket înşallah. Xwedê emrekî baş jî bide te we li ser xwe. Razî bî. Xwedê îmanê bide te hewa. Xwedê ji te jî razî bî dayika min. Tu tu gund da çi dikî, demê te ça derbas dibî, tu bo xwe heta kerdî çî tê. Ya Xwedê îmanê de re lê nas te birayê te sa hemû tiştê me heye. Hemû tiştê me heye şikir ji Xwedê. Tu niha li devkê tu kîn malekê de ne? Eyê da kuştiya xwe Remezan e. Hevalê te mêrê te jî sax e? Ewe mêrê min sax e lê her çavê kure bûne. Yê min jî ê ku ê çino heve çino bîne lê ez tevî hê pê vê hev bîne. Ê Xwedê silametiya te bide înşallah. Xwedê silametiya îmanê bide te. Amîn amîn bo her kesekê. Ba min e te avda neke. Amîn înşallah. Na baş e tu hê ji ser xwe yî. Ha? Bê min baş e tu hê ji ser xwe yî. Ê Xwedê hêja min xwe nivêjê xwe dikan bi xwe ser xwe digerin. Ê baş e Xwedê silametiya te bide înşallah. Çi gotinê te hene çi xwastekê te? Ew Xwedê ji te re dewleman be û sax be. Em jî saxiya te dixwazim xatirê te dayê. Ser çavê min çi xêr silamat bikî. Ser û çav neyşin tu her hebî. Merheba bereket bît. Ez bir hemal day babe. Hûn çanin başin gelek bi xêr hatina. Gelek sax bi xêrimdar bî Xwedê ji te jî razî be. Navê te bi xêr? Navê me Elmas. Serçava xwişka Elmas, hevala Elmas me qesta te kiriye bo me behsa xwe bike hinekê tu kengî wer li vi gundî te jiyanekî çawa derbas kiriye tu nihe çi dikî? Eve eve 18 sala Someliya. Ez çimî heyata xwe gund nedîtibû. Ez Someliya şo gundê ji vî gundê xweştir çinîna. Ê xwe. Min ji xwe şeha me mezin biha me eve 18 sala Sotiliya. Tu kîjan şehri bûy? Xwe te şehê Mêrsînê bû. Ez hingî heta Homeliya. Min çar pênc piçûk jî hene. Min gundê Şiliye xweş nedîtiye. Dayalê te pêlîtin. Ve 18 sala de tu çi tu kar û barê gund hemûyan hîn bûyî? Xwedê ez xwe koyê liye ya ji şölê liye min nekiriye ma xanima malê me. Ma xwedane xwe nanpatina xwe şîrva xwe piçûkê xwe me. Neçime pancaran ewan. Be tu ça naçî be şîr, penîr kî çêdike? Xasom çêdike te. Gel xasiya xwe yî? Ma xasom me ya. Kobaniya mala ez im pancarî jî jintiya min e. Tu jintiya xwe xasiya xwe hûn hemû bi hev re dijîn? Xwedê. Em dawê ku di nexwaniyê me ayrî jî belê em aşkê ho jî yek ku de hene. Em ho yeka duya yek ku de dikin ew dikin. Qetandina hev hevdu re çawa ye? Gele baş e. Xwedê em gele bi yek ku de baş in. Pancara çi te bixwe wê îzayê dikêşê tîne em têk da dixwin vedixwin. Çi de gazinda jî yek ku de nakin. Min gele xweş e gundê liyo. Seheta te xweş. Ve te got xesiyan bêriya we ew xesiya te penîrê hewe her sê mala hemûye çêdikit. Xasim ji xwe da jintiya min ya mezin e. Ez tenê me jintiya min pêxane xasim şîrê tînî de ev jintiya min çêdiket pêxanê. Bi xwe jî çêdiket bi min jî çêdiket. Destê wê sax be. Tu çawa ji Mêrsînê dîtin tu anî tu mirova wayî an tu nasa wayî? Me her ji kire hatime liya. Heve çawa hevdû dît? Xuda em çûne Eyşê Mêrsînê me wê yê ku didîtin. Em ê wê yê ku dîtin me her ji kire ça sal me lê Xuda qede em nivîsa home liya. Ê baş e tu jiyana xwe jî memnûn bî jî çi pirsgirêk nînin ji xwe gundê hewe jî diyar e ku xweş e. Bi ev cure nanê hûn dibêjin hûn jê re çi dibêjin? Navê wî çi ye tu nanê tanik jî dibêjî yan ne? Nanê li vaşê ji min ve ve ya xertek e. Ve bin ve jî li vaşin em yê hûrê lê de heta tanû dikevî. Ha? Ha ve ya li vaşê hûrê ke heta tanû dikevî hêj em xertkan lê de. Xirtî xweş têne xwarin an ev lavaş e? Kesê bivê ya xirtkî ji xwe jî xirtî ji gela divê. Ê baş e. Seheta te xweş, dengê destê te sax be. Dawiyê de çi gotinê te, tiştekî ku tu dixwazî jê zêde bikî heye? Divêtin gela xêr hatina. Ser sîm ser çavê me hatin. Hecî merheba. Ser serê me. Ser û çav neyêşin. Tu çawa nî tu baş î? Sax bî, Xwedê ji te razî bît. Xwedê ji te jî razî bît. Gelek sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Birahîm. Mamê Birahîm me qesta te kiriye em dixwazin hinekê tu bo me behsa gund û xwe bikî. Navê vê gundê çi ye? Navê wî ji kîrê tê? Kengî were ava ye? 500 sal ava. Navê wî çi ye? Navê wî ji kîrê tê tên? Kê navê wî danaye? Wala navê hema rêja rêja hate tê da ma navê Şamîs e. Bi Şamîs tê te çi manê? Wala ya nizan. Ku tu nezanî wê çaxê behsa xwe bike hindekê ji me re. Tu jiyana xwe çawa derbas kî, demê xwe çawa diborînî, hûn debara xwe bi çi dikin? Heywan ve mijûlin. Ma heywan e û başka çi tişte dî liye çenîn e. Pazin yanî mihin, bizinin, çêlin. Na mih û bizinin. Mih û bizinin çêl çenîn e. Bi ev çiyayê dora gundê hewe rêz bûne navê wa çiya çi ye, zozanê te hewe hene yan ne? Zozanê me hema vê hem pêş ve hemû zozanê me ne. Navê zozanên we çi ne? Navê zozanê me Zevîson e, Gorsîn e, Kemrêş e, Lîsek e, Gezink e, Milanavserê ye. Hûn têr zozan in ha? Erê me zozanê me hene. Be hûn çine zozana tên? A çin. Ewlê çûn êdî ve çandeke çandê dinya hûn nexweş bûye êdî pîray newêrin biçin. Bo çi newêrin? Newê mîna çûlê. Ma çi duşe tê neva. Be nêzîkî vê derê ne mesela rojane tişên bên û biçin. Heya çineyê milo hejîrina bafî. Çine wir û da. Ma vê gavê jî paz birine zozanan? Na hê neçe. Kîjan mehê paz diçin zozanan? Gulanê. Em ha biçît. Dê jo dê gulanê çî xizyanî mîtal wê tîmê mîtal wê teboxê dî jo do bêt. Herê û herê. Be dema ku paz diçe zozana tu jî diçî? Ewla çi milîn he pî bû meniş. Be tu her rojê xwe çi derbas dikî? Hema tu tê û çî tu şolek dî nakî? Ne xwedî. Bexçe, bostan. Ne wala ne aj aj min newêtin. Hema tu gopalê xwe dest xwe digîrî û tu ji xwe re hema tê û diçî çi dîne? Başka tişte dîne. Ma ew. Ê baş e tu hê ji li ser xwe yî te xweş hemî tişt xilas kiri. Şekerê min da. Îde nikarim. Xwedê silametiya te bide. Be tiştekî ku tu dixwazî lê zêde bikî yan ji me re qal bikî heye? Xwedê ewilê jî xolê me qewî kar nedikî bila em moma bi heywanê ve. Em nekarî kedê bikem, giya bidirî me bikem. Kicê ku ye me. Te berê jî giya nedidirû? Na min neşa bidirû. Te nedişand, te nedizanî tirpanê bikêşî. Xwedê da min nehêla. Tu nazdarê malê bûy. Eyê piçûk bû. Ev cama ez jî mama pezi ve êdî min neşa. Ha tu êkaneyî. Ê wala eyê piçûk bû. Tu nazdarê malê bûy çi ca ku çolê giran te nedane kirin. Şolê sivik te kirine te wisa bo xwe qetandî heta bi emre. Eyê xwedê dayê bavê min çûn jî êdî min nekir. Jinko her xwe hilkuto jî min got qura min nekir. Xwedê. Jinko. Ey baş e apo. Be dawiyê de tişt gotinek te nebîtin em ê xatira xwe bixwazin. Ser sêm, ser çavê me Xwedê silamatî bide te hewa gelek xêr hat. Dayê merheba. Ser çavê Xwedê ji te razî bîte, Xwedê îmanê bide, ser serê me hate, ser çavê me hate, xêr û silamet hûn bên. Ser û çav neyêşin, em spasiya te dikin, navê te bi xêr dayê. Navê Qazê. Dayika Qazê, em hatine tu hinekî behsa xwe bikî, behsa jiyana xwe bikî. Çend sal e tu li vi gundî, te jiyaneke çawa derbas kir? Saz cihê hatinê zû were ez sax me ez xwe nizanim ka ev e çend sal e. Em piçî hane lê ve em lê pîr bûm ez ma em lê mezin bûne. Ey Xwedê me jî em jî nav pezi de bûn, nav dewaran de bûn, em çûne zozanan. Me meşt kiya me. Pas dod, Xwedê me giya jî dirûwa û Xwedê me pas jî biriya û gelek qewlê min jî nema. Bila qewlê te dirêj be înşallah, emrekî dirêj û înşallah ser xwe Xwedê bike te nasîbê te. Razî bî te. Me dayika qazê tu nihe demê xwe çawa diborînî, tu bi çi ve mijûlê dibî, rojê te çawa derbas dibin? Vêca tu zanî ez nexweş im. Nefes daxilî ya min heye, ko xestelix ya min heye, ez her hetiyê li xestê me, li wanê me, li şaxê me, ez hema di mal de cihazê min jî heye deme ber devê xwe, ji wê çendê idara min dibîtin. Nexwe eger çi neşê min êdî îş bike. Silametî be ji te re. Be tu bi kê re dimînî? Xwedê me li dev kurkê xwe dimînim. Ey kurkê min hene, bûkê min hene, şikir ji Xwedê min Xweda dikin. Hêj ez we lê nehome kanî min Xweda neke. Dima bija em kem ne dasta êdî em nizanin. Kodê min hengê Xweda ken ana. Em ê sa dest piyê xwe no. Eyê bi Xwedê. Na ne tiye keyfxweş wela dê bi dilekî xweş te Xwedan kin. Razî bî te Xwedê. Te çend Xwedan kin te çend zarok hene? Xwedê min çar kurik hene kiçkay. Emir dirêj bin heme. Li vêrê ne li gund dane an derketine. Di sê li vî li Kayserê no. Bi xwe îşt kan li wêrê. Ê jî liye ya hema xwedê me jî neşa hêdî min neşa bêrê bikem. Jinê wan neşên biçine bêrê. Me robû pezê xwe firot. Me pezê xwe firotiye avêje niha mane bêpas xwedê hema kurê min li van deran îşê gund min bo xwe tûtinê û zaviyê xwe û giyamyokê xwe dirûtin xwedê me bo xwe firoşî ew. Berdi tûtin şîn dibe? Xwedê cara çiya şîn bin bo çiyayê hejoyê danin. Milet hemû çî tewêrekê danin bo xwe tînin. Ey Xwedê. Hûn zeviya radikin çandinê dikin an hema hûn didirûn? Na wala de töre de naye yê giya. Hema giya şîn bin hinda ketê tovênê ket jî radikan. Yê ketan radikan belê yê dî bi xwe şîn bin. Be ew ketê erdi radikin verdi çi baş şînê dibî çi tavên? Tovê ketê dîsa tovên. Dîsa tovê ketê tovênê dîsa şîn bî teva. Du beran dirûn. Yê ket çi ye? Ew ê dî dexil? Ya ke tovê dema girino bî. Ca tovê girîtin ket. Ca di wi tovê hêlin payîzê pişirînin biharê dîsa erdi radikan tovêne zaviya dî vêca. Ha welê ha wad girîtin tovê ketê du beran dirûn. A. Bedayê vê vi gundi de çend mal hene, danûstandinê di vi gundi, qetandina vi gundî ye çawa ye? Dêşxa gelek tê de hebûn. Hemû çûne Mêrsînê, Edenê. Îbrahîm tu bê anîn he çend mal mane tîye de? 45 mir maliyê tê de ne dîsa. 45 maliyê tê de hene. Ey Xwedê gelek bûn Şamîsê de hema Mêrsînê û Edenê hemî hêlane xalî xalî kirin çûn. Ewlikê navê xwe ji me re bêje. Navê min Çavreş e. Çavreş? He. Çi navekî xweş ev navekî li te kiriye? Navê min Damikî ye, Dame Emê Xwedêkî ya. Ev e sih sala Dame Emê Xwedêkî hew gunde he hame liya Mişûkî ya. Xwed rehma Xwedê lê be. Hevala Çavreş. Nihe. Em bo pazit ken, em bo bêt ken. Em şît kene tê de em dikin birin. Ha çê dikin. Ev ev nihat bîte çi alîkê bo me qala hindê bike hûn çawa rêsin çawa dest pê dikin hûn hemû bi hev re çê dikin an ya bi malekê ye. Ewlê î pitînin pûtê paze. Pûtê paze tînin rêsin dikine ser taşê paşê vêca tînin bayê de diben hilçinin çê dikin vêca tînin pê têrê çê dikin. Ev têra malekê ye an çend têr ji vê derdikevin? Bîte libay. Ev hemû bîte libay bîte çabe tînin dirûn qomkê şît kene tê de ça zomê cihê befê ye. Çinevêk cihê befê tê de tîne. Her sal têr bo her malekê tê de çêkirin yan? Malê çê dike dirhî te. Riya wan zo e zoma wan du o. Tiyana kete qomkê dirînê behan de tiraşan de. Hev gunde gundekê gere xweş bû. Gundekê hîbûne mêsînê. Çi mesela çine pêdeqana hema paza xwe fi gundê xwe hêlan heman heyata xwe dane mêsînê bîde liye gundekê gere xweş o. Niha gund de çend mal hene? Gundekê 60 70 mal mal e 150 mal vi gundi bûn. Her kesekî ba pêdeqana her kesekî heyata xwe mesela hiyaşamîş bûn liye gere xweş bûn bêhna wan da yê nîvî çûye Mêsînê nîvî çûye Edenê. Ve rojê te çawa derbas bin jiyana gund bo te çawa ye? Jiyana gundî gere xweş e. Çar sal bû em çûne Mêsînê bêhna me wê nedat. Axa me nebû em kurd in. Axa me xweş e. Em gene axa xwe memnûn in. Bi ev tem çêkirin tişkê hîn bûyê tu kî bi hev re çê dikin? Xesa min da nîşan me. Ev ev 15 sal ez hate. Xesa min da nîşan me. Hem hê çê dike, ha bave tîne, ha hê dike. Dîsa ha î pitiyera deyêxin. Bîte têr, ha bêr he. Ha hê. Ha hê lê dikin, ha hê lê dikin, ha vi milê hera deyêxin. Ha dîsa ha hê lê dikin, ha hê. Ha bîte hê lê dikin, dîsa ke ha hê lê dikin, dîsa ke eynî dîsa hê çê dikin, bîte têr. A palasa zamanê bê he. Ha hê çê dikin. Ew ê tarî ese he. Ha hê. Be hûn ji vi darê re çi dibêjin? Dayê çakê çike dike liya têxinê coku rabîte coku têr bête kirin. Têr hemû ji derve têne kirin, jor ve têr nayêne çêkirin. Jê ve têr nane kirin. Mesela dema bêyê ser ve xilas bû em zivirînin. Terê ser ve da jê ve dikin dane liya terê ser têxinê. Ji bilî vê hûn mal de ser çarçova tişta jî raçînin ji bilî têran. Tiştekî dî tê de çêdikirin. Tiştekî palas tê de çêkirin. Mesela palas tê de çêkirin, palas ji pê ve tê de çêkirin. Sê dayê ho mezin tînin, palasê mezin tînin dikene hali, dikene berik. Ev vêca em dikene têr qomka kene tê de gel esfehîne. Tu jî çê bêrê? Na ena çime bê pazê me çinîna, bele ena çime bê xesa min çite bê. Tu niha bo xesiya xwe çê dikî vê têrê? Eva xesa xwe çê dikem vê. Xesiya te li cem te ye? Xesa min cem min nîna yê de cem jintiya min e. Jintiya te dizanî têra çêkit? Na jintiya min nizanî têran çêkete. Ve hindê ya têra çêdikit tî ya ku pazı didoşe xesiya te ye. Pazı doşe xesa min e kevtê niha jintiya min çîte bê. Jintiya min çîte bê her kesekê vê gunde da vê evê zanî te her kese çêdike. Ha dê vca malê he 50 mal têne hero duayekî ya. Dê hero dijinî du rojan vê dibirin. Du roja yek xilas dibe? Eve eve niqte bû me nevekî bogeh bû me çênekî heta sibê. Du roja ve xilas bin jinkê me gele jê hatine jinkê liye gele jê hatine. Ma hûn yê kes tinê çêdikit an hûn hemû dikene zibare gelek çêdikin? Zibare nîne çine hayê ku mesela du têne hayan sê hinda li ber tinê çêdikin. Ev Xwedê mesela. Dorê ve bo her malê tê te çêkirin hûn hemû bi hev re. He? Yani bi dorê ve têra bo kê têr lazim bîtin. Em ê birin mesela. Em ê birin dê eve xilas bî du mala dîte. He. Biharê were çend birîne? Biharê we eve diheliv. Hê çend mane dorê de? Hê çend mane hê 50 li mana. Wey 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 wey. Hay jinkê çê dikin bixwat bene bê mecbûn Hûn çawa reng dikin ji ber ku benê te hemû bi reng in. Rîsî tinî dikelînin hinda soy çê dikin hinda spî çê dikin. Çi reng mesela xweşan biçî wê bixwe çê dikin. Hûn we renga ji kirê tînin hûn dikerin an bi xwe xwe rengî dertêxin. Ya paziya rêsin he. Ha rêse hemû tînî dikene nav te qalpkê gîzê dîtiya. Qalpkê gîzê tînî dikene nav da vêca tînî dikelînin rengê xwe didê. He hinda hö ne mesela hinda hö dikirin. Herê û herê. Em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Gele ji te min e te hûn ser sêma te hûn ser çavma te hûn ji wê heta liya. Ser û çav neyêşin hevala çavreş navê te jî gelek xweş e navê te pîroz be. Xêr silame biçin ka çi bihe lazim nîna. Em spasiya te dikin em nasîna te keyfxweş bûn qewet be ji te re. Rehmet dayê bavê te Xwedê ji te razî bin ser sêyê min biçe. Ewlike ez te bipirsim ka rewşa te çawa ne, tu çawa yî? Rewşa me Xwedê rewşa me dua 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 dibûyî te. Ma idare tu ne başî ma? Ne Xwedê ne başim. Lingê min têşin, pişta min têşît, bêftiqa min heye, kêjna me heye. Heyata me zanî gundê me gelek xweş e. Hemû gundê me bê ew bêbaxim e. Ava me kêm e, ceyana me çît e. Me zî ku bêjim. Xwedê silametiya te bidit ez alîkê wê bibêjim ev e çend sal e tu li vi gundî, tu bûka vi gundî an kiça vi gundî, tu demê xwe çawa derbas dikî? Ez kiça vi gundî nînim, ez Fexî Sîmo, ez bûka Şamîsyan ev e sih û neh sal e ez hative liya vi gundê ha. Bi 39 salî te li vi gundî çawa derbas bim, tu çi be mijûl dibî, hûn debara xwe bi çi dikin? Heta niha jî min çi başe nekiya. Min çi xweşi nedîtiye. Çimku ez ve çend sal e nexweşa me heye ewa min hem min çi ewa xwe nedîtiye. Nî min çi heyata xwe nedîtiye. Xwedê silametiya te bide. Be gund gundekî çawa ye, danûstandina wê, debara wê? Xwedê deba edoe ema heçi hurmet cameyê bi xwe edoa we hebî dê bi xwe edoayê ketê yê edoa we çenebî di feqî in. Çi Xwedê çi çenînin. Tu çiye zozana? Ne wala eve çend sal ez ez malbaba xwe hatime heta niha neçime zozanan. Min Tu li malbaba xwe çûy? Ez malbaba xwe çûm. Ez çûme Kanî Zêrkê, ez çûme Kehna Pîte, ez çûme Orihê, ez çûme hemû deran jî. Ez çûme Xurxura, ez çûme Bindayînê. Ey wala. Herê û herê. Bi hewe cemaeta xwe danaye, hewe ça xwe îna ber vê tava xweş. Hûn cîran her ro wisa dikin? Ey Xwedê, dema kefa min tê te tav xweş bît, ez dime heya xwe çay bîne bede, ez keme gazî jin kund me behvet heram me dixwe. Yê tên tên ji hurmetê tê, hurmetê neyê jî nayên. Tu cîrana hemiya li xwe kom dikî? Xwedê min divê hemi bêne ser sifra me. Ey Xwedê. Saeta te xweş. Bêhna me nayê tenê. Ez sifra xwe dan neliye bêhna me tenê nayê te. Na wala tenetî ne xweş e. Ê baş e bi xatirê te niha gerek ez xatira xwe bixwazim em ê çi hinek dî nav gund bigerin. Silama hûn ser sê min ser çavê min hatin. Silav bo cemaeta hewe. Hay dayika teşî rêz merheba. Merheba ser çavon xêr Xwedê. Min jî bi xêr hate. Gelek sax be em spasiya te dikin. Ne ewlî tu. Ewlî tu pişt re dayê. Em ewlî navê te hîn bin navê te bi xêr. Navê min Harî. Dayika niharî tu nihe teşî dirêsî tu bo çi dirêsî tu çawa dirêsî hinekî bo me behs bike. Em ê kene têr em ê çe bêrê Xwedê hez ke biçe zozonan. Erê min dît heve çarçova xwe dana milê dît têr têne çêkirin. Nihe tu jî amadekariyê dikî ji bo benê têrê. Ez jî karboya xwe dike xwe hazir dike. Tu çiye zozanan? Her sal tu têrekê ji xwe re çêdikî tu wê têrê dirînî? Du salan cayek. Du salan sê salan cayek. Be hûn vi benê çi çêdikin? Hiriye an jî mû ye an hûn dikerin? Em vo qutkê hat vereşînin. Tiştê kevin bû hûn divereşîn dikene têr. A çokî te hat vereşîn û ji xwe re dikene kurtan dikene têr. Çi kar e hoy be? Na na ez te gele nagirim hima tu nê te bo min teşî hinekî birêse ji xwe te xwe da nasîne hindî ji min bê te ez te aciz nakim. Ê baş ez ê çime dev dayê. Dawiyê de eger gotiniyek gotinek te nebîtin. Ser seyan ser çavan gela bi xêr hatin. Ser sêm hat. Gelek sax bî ser û çav neyêşin em jî spasiya te dikin. Dayê ez bême gel te. Ne ez naçim tu dibê ser çavan biçin ez ê bêm. Tu çawanî? La başa Xwedê ji te razî be, başa Xwedê dibûyîne. Ka hûn çawan in? Em jî baş in, em spasiya te dikin. Mala te ava, navê te bi xêr? Navê min Dilşa. Dilşa. Navê hewe jinê di vi gunde hemûya ji gele dixweş in. Çavreş û Niharî û Dilşa û herekî navekî wisa xweş lê hatiye kirin. Baş e. Navê te kê daniye? Navê min bavê min daniye, bapiyê min daniye navê gundê me milê he homa. Kîş milê nav? Milê baweriya homa. Ev çend sal e tu li vi gundî tu zewicî? Wala zû e homa. Asa me hê hevê he hemû hûyek bûn. Ez zû de hame. Te çend zarok hene? Wala min tale min sê kiçik çar kiçik hene çar kurik jî me hene. Emir dirêj bin hemû jî. Tu têra didirûyî an tu çêdikî nihe berpirsiyara te çi ye di vi karê de? Her ek karekê diket, êk çêdiket, êk dirêsît, êka dirût. Ma min ristiya min çêkiye ez ê hûrê bikim me bêyê. Ez ê şî bidûşim bikime tê dol hêstê bikim sa sor bibim bê. Ey tu çi xweş dibê. Ê têra te hêj tam neperitiye te ji xwe re yeke nû çêkiriye dibêm tu gelek hez xwe kirî. A nê ji xwe ji xwe hez xwe kirî va. Dibê bila her sal têra min e nû bî tu temîz û paqij bî. Belê a la wa dibêjim. Wala bila we bît hêjayî te ye jî. Ê Xwedê dê bi çi Xwedê ji te razî be. Tenhe hûn bi reng dikin ya têra? Hûn gor çi renga tînne gel hevdu? Mesela gor dilê xwe an nîzamekê wê heye? Hûn renga çawa çêdikin? Reng hema a qut kirin ve reşînin em dine beyek an sor reş spî a em dine beyek ji xwe re çêdikin em dikin em doyan dikutin a liha liha em doyê dane pişt ê tê de hoy me roçîne em hapkê dest xwe digê kevne ser hemû dikutin çêdikin. Ne ez çûm milê nêrî. Erê erê ez çûm Çavreşê nîşan bijî da. Ey Xwedê çavreş Erê çavreş ser bû wala ji ber me vekir pişt re dewam kir got ez ê çêkim. Dê baş e ey Xwedê am jî we çêdikin am ê vê ca bidûm ez ê beyek da bibim ez ê lê vê vê jî a hemî hû çêkim ez ê li hestê bikim ez ê li hesabê biçime bêyê. Ya te hêstir e ne hespan jî mahîn e. Hespa son e mal hêstan sab me. Hêstir tarin te bêxin. A la ez ê xistime aha cayeke milê min şikêna diye cayeke ez ê xistime jî. Wey hêstir nê hêstir tu wene xwe dîno mîno dikin. Sekina xwe di ê xistim a milê min hatiye rojê hota da. Xwedê silametiya te bide tu niha baş bûyî? Xwedê min te baş e. Hêdî hêdî baş dibe. Çend pas heye? Xwedê pas zane Kê 50 paza te he me gelek zêde zêde çinîna ey Xwedê. Pincarê te na penîrî ku komit kî komit kit. Pincarê na penîr em sîke tînin em kengan tînin em helizê tînin em siyabûyê tînin em za dikin em dikine qomkan de em ji tînin pêxanê de. Ewa jî tu komit kî? Na wala kum nakim hewa he kum dike. Ew kî ye? Jintiya min e. Hûn jintiya heme ez bim bi hev re karê xwe dikin. Ji ber ku ez çime cem kê herekî wisa karbeşî kiriye jintiyek çî te bêrê jintiyek pincar û komit dikit êk malê paqijê dikit. Belê. Ez çime bêyî ew min û xwe re çêdike em cuda ne. Penîr jî heve her du mala ye. Na yê me jî wê jî orî yê min jî orî ye. Epaze wê jî dûşim yê xwe jî dûşim. Ha bêrîvan tu yî. Belê. Ya pincar û komit kel jî ew e. Pancarî ew e. Ê Xwedê. Ê baş e dayike ez te gele negirim. Çavan bi çî tu bi xêr çî bes. Ê bila bes be. Zana. Tu pir dizanî. Yên herî zana, yên herî xweşik, yên herî ku ça bibêjim em rê biri û em hinde lê kirî hûn in. Ji bo wê jî zana hûn in. Ser çavan bên, hûn gele bi xêr bên. Bêrimdar bî ez spasiya te dikim, qewet be ji te re, nihev xatirê te. Xwedê ji te razî be, hûn bi xêr biçin, ser çavan biçin. Ser û çav neyêşin. Navê te bi xêr? Meryem. Serçavan dayika Meryem. Hinekî bo me behsa xwe bike, di demê xwe çawa derbas dikî, rojê te çawa diborin, te bi çi diqetînî? Min ê mezbê te ku bêj. Behsê xwe rojane bike, tu rojê xwe bi çi derbas dikî? Rojê xwe mo. Ma hema min kam ku savê dinya wê. Bo çi? Biçi be em hezanê pî bî dê çi dizanî çi hoş xwe heye. Ê Xwedê. Ev çend sal e tu li bi gundî? Wele ve em ê min çe 65. Ey wala. Xwedê emrekî bi tenduristî bide hêvî dikim. Te berê çi dikir? Te rojê xwe yê di berê çawa derbas dikirin? Li zozanan, li gundê? Ha çene ha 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 çene niwê bafe heti bînî. Am çene wir û do bê. Gele ne dûr e. Yanî dûr diyar nake tu mica nizanim. Wala dûr e. Çiya mirov ho lê dinêre mirov bête qey li ber pê mirov in e. Wenî ne. Erê. Navê we çiya çi ne? Navê we çiya? Katoyê Xelîlan. Katoyê Xelîlan e li pişe. Hûn yên di vi gundî hûn Xelîlan in? A belê. Elam Xelîlan. Yê di vi gundiyê di rûnin hemû xelk hemû Xelîlan in? A belê. Ey wala. Ji bilî Xelîla çi eşîr dî çi miletek dî di vi gundî de dijîn? Belê ha milê hejî milê hejî bênê Farxînis. Erê. Sad mal tê de û hemû çûne wanê. Luba tê de nîne. Niha gund xirabe ye. Ale gund xirabe du mirov tenê tê de. Du mirov. Bazê xwe li wê xudan dike. Ha çiya hewir wî de. Ha şe kiça û çiya me. Tu kiça wî çiyayî, tu bûk hatiye vêrê. Xwedê qedera min înan deliya. Navê gundê hewê mala dayika te û babê te navê wî gundî çi ye? Navê gunde Ferxînis e Ferxînis. Ferxînis e. Ha wir wê heda jî dibînê min da gerê. Herê û herê. Beva destê de ne naviya te kî ye? Navê Amanet e. Navê Amanet e? Navê di vi gundiyê di hemû xelkî navê di gelek cuda ne dixweşin. Ey wala. Çavreş û Amanet û. Ey wala. Ey Xwedê. Emir dirêj be înşallah. Doyê çe pancar ez qurban te me Xwedê me wade heke înşallah. Xwedê ji te razî bît ez ê xatira xwe bixwazim eger gotineke te nebe. Say çavê min, say seyê min, Xwedê he bêbela ke înşallah. Xwedê ala ku niyete heye çi bî Rebbe alimê dest heve jî bînît. Xwedê. Gelek sax bê em spasiya te dikin. Em hemû Kurd in. Na em ê Kurd bin, em Kurd in, em ê pêş bikevin û em ê înşallah berfireh jî bin bila dilê hewê xweş bin. Hûn çima dilê xwe disojine ku bin em Kurd in? Le dilê me xweş e, dilê me xweş nîne. Le dilê me xweş e. Belê ewa me bûy. Başka vê wextê me bûy. İnşallah te wextekî xweş bi dilê xwe borandibî di jiyana xwe ez ê di wisa bibêjim. Hemû mê Misilman. Amîn amîn. Ê baş e da ez ê hinekî jî bi aliyê heve biçim. Dê ser çavê xwişka xwe biçî. Ser çavê te neyşe. Me Rebbe alemê dest hevê bînî. Rebbe alemê hebê beloke inşallah. Gelek sax bî dayê bi xatirê te. Tu her hebî. Xalo merheba. Merheba ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Ser û çav neyêşin. Çakî bo donista? Tu her hebî, navê te bi xêr? Navê me Hemed e. Ser çavan. Ev e heftê heştê sala bavê min 103 sal umrek bêjê kir. Ew jî bi gundê hene de. Pêşa û gundê jî pêşa hingê de jî ev gundê hene ava bû. Ev gundê hene ava bû. Ji hingê heta niha em jî tiye de Yasemîn jî dibin. Wala gelek jê çûne Mêrsînê, Edenê. Çûne wan deran heta Izmîrê jî çûne. Ewa ji ber çi koç kiriye? Xwe hemû keyfan çû çû çûne wî. Ba çi neçûne. Keyfan Hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn îdara xwe, rojên xwe çawa derbas dikin? Xwe heka me xwedê idara me zor a. Idara me zor a. Hindekan hinde heywanê wan hene, hindek hindek jî bê heywan in. Bu memleketê hene de bê heywan nabît. Heywan ya şemîj bûne. En hev çime Wanê, çime Edenê, Mêrsînê, çime kîrê em çi da axme yaziya me çinîne. Em ya şemîj bibin. Em codî zivirin tê neliyo. Em codî tê nebi gunde hene do em me jî tewge xwe da Xwedê ku jê dê Xwedê çawan çêkede. Be danûstandinê di vi gunde ça bêjim alîkariya we ji hevdû re an jî hatin û çona we li ser hevdû de çawa ye? Danûstandinan ha Xwedê wan zeviyan giyoyê dûn dene çar heywanan. Hema waya. Nasîb Xwedê dad, ev nadan. Ma ev gunde heme ne eşîrek e, ji heman eşîrê ye. Em heme eşîrek in, em du bav bikin, yê siyê jî. Milê Cizîyê ve hane mitir bû milê Cizîyê ve hana hane liya Arwexê rabû şeytanekê ne du feqe kuştina. Du feqe kuştina her du feqe di latê de avêne û ziryetan jî hemû tê de avêne jinkekê du du genc revandine înane liya. Xwedê mala bopîkê me miyatiye bopîkê me rûbe ew jinî me hekî bû me kene bera. Be ew te gotiye em du babik tê de ne navê wa babika çi ye? Ev hene bobkê mala çê ye, ev hene jî mala Xelîl e, ev hene jî mala Micûn e. Bine sê. Her sê babik jî ji heman eşîrê ne. Belê em yê eşîr in. Herê û herê. Em ê hêdî hêdî xatira xwe bixwazin, em ê hinek dî biçine nav gund bigerin, dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wela sax bî ser serê min, ser çavê min. Merhaba. Merhaba. Tu çawa nî? Ma tu sax bî dirma de çi ya? Baş im gelek sax bî spasiya te dikim. Ne hema gel hevalê te xeber din nehêla tu şandî em jî digel te xeber din. Kerem ken. Keremdar bî navê te bi xêr. Talat. Ser çavan hevalê Talat. Em hatine em gundê we digerin em dixwazin hewe nas kin gundê hewe nas kin. Ji bo wê jî hinekî tu behsê karê xwe bike hûn dara gihîşkê jê dikin hûn çima jê dikin? Xuda em jê dibirin e piçûk piçûk miçûk tên van tiyanan xaf dikan ba çine sa ba çande em ê kine ba dane ba tiyane. Da ku biçûk gihîşkê nexwin hûn gihîşkê jê dikin û piştre ji biçûka re disa dikene tiyan. Piçûk têlê xaf dikan nexê bila bixwin siqinti nîne xwana hoca têne sa tiyane tiyanê me xaf dikan em neşe hasal çêken. Ma giya tu nê bexçe de heye ma biçûk dê bên çi jê bikin? Nêca heywan meywan dew mewa têne nav giya no dema hate demê duyînin em neşên bab duyîn hemû diqirînin hamiyê. Rast e. Be darên gihîşka çend sala de hende lê tên hûn hejê dikin dê dîsa şîn bibe? Dê sê sal dî hende lê te de abla. Her sal jê dikin? Hey olam her sal jê divetiyan û çêtiyan dîsa biçûk xwe wextiya me kulî ke. Niha ku biçûk te jî xirab dikir. Hey wala eynî we. Te jî we dikir? Zamerek me jî we dike. Waya yê dî jî dê ew dê wekin. Dê we we hatî dê we biçîtin. Be ev darên kûvî yên fêqî çend cure darê kûvî yê fêqî didin hene di gundê de? Deqê kî dayê kîvî qeyî çi nînin sadece hinde çom heya çilî heya do hinde gêsik mêsik çêdibin gîs hene zaydal hene ma ew in. Te got nînin te pênc şeş cure heye jimartin. Hay cihê gele çi nînin piçek in yanî we tu miletê naket ku ew ew dayekî gelî re û tê de dakevîte. Be xelk xwe jî dara çînî ti ji nû ve ku mezin bin dar û barit danin. Ala milet gele dan wan pol molê hejî heme kine dan he heme fîdan in fîdanê yê gîzan in yê zaydelan in. Ji ber çi gîza didanin gîz vêrê baş çêdibin. Ala gîzêl ya sibehî çêdibin bi ca adêl ya tam ewê gîzan e gîz jî hindekî palin o nav ewan da yanî maliyetayê giran e wê çendê wiha danin. Herê û herê. Be dara gûzê avê dixwazîtin. Hewce diket mirov av dit an hema diçînin jê xilas dibin. Walla dema hedê macbet tu av bide heta mezin bî dema mezin bû qey êdî av gerek nakete. Baş e tu tu her tiştekî jî zanî demek tu jî pê ve mijûl dibî. Eynî walla em gelek pê ve mijûl dibin. Be hûn ciwan dema ku karê hewe biqede hûn bi hev re çi dikin demê hewe di gundê de çawa derbas dibît? Walla baş e normal baş e dibûyî te. Ma îşim îşê xwe tiyan belê xwedî soya yanî. Ez bim karê giran yê ser mirê ciwana. Eynî alê sed. Xwedê nihe nihe lasa hûn radikin tirpanê hûn dikêşin pazê hûn bere xwe dinê serê pazê hûn digirin. Allah heme he. Ha demê bêya vê halê vêca dê giya çi bê giya dû Ja pas evel yedê da kevî milekî pas hek de gona te gö. Giya heya tûtin heya mileke mileke pancar heya binkul heya yani heme tişt heya şamîsê de. Şamîsê de gelemperê tûtin tête çandin. Hê xwedî milet tê hat çîndî yanî hey malê 200-300 kîlon bi hat çînî te. Min qet tûtina şaxê nebihîstibû. Nihe tûtina şaxê ya xweş e gelo? Gelek xweş e nîşa he bide. Ka di çawa nîşa me bidê? Ka bîne carê. El benda te me. Tûtina reşan ya zere. Ya ze, tûna ze. Organik am çînin, çêtiyan hawan dikan. Tût bane pûşotan difûşin. Hûn makînê din an xwe hûn bi xwe hûrê dikin? Makîne ma cam ewilê pêya dastan hebû niha bûye makîne bûye cawan. Makîne ji gund da bi xwe ya an hûn bene ji derve? Wala gund da du makîne hene em hay dembû demû demê donin em onegoyê van dineba hûr dikete. Siheta te xweş, te bo me çi behsêt xweş, qalêt baş kirin. Mal doy bûye heye jî hûn sa çavê me hatin, sa siyê me gelek sax bin. Ez spasiya te dikim, nasîna te keyfxweş bûm, tu her hebî bi xatirê te. Sa çava xêr Xwedê xêr û silamet. Tu her hebî. Merheba, tu çawa nî? Ez baş im. Navê te çi ye? Hüsey, Hüsên. Hüsên e navê te? Erê Xwedê. Te got strana dizanim piştî te zanîn te hewce tu bom stranekê bêjî? Ez ê bêjim. Dê bêje kerem ke. Tamam. Destana rojava tîpê wê şerîne bibire ya wê xwîne çima dê destîne em nadin kobana. Destana Rojava tîpê wê şerîne bibire ya wê xwîne çima wê destîne em nadin kobanan. Kurdistanek vege çar paşere perce yek devende îsan em nadin kobanan. Xilas. Hûn hemû dikarin çepika bidin? Hûn hemû çepika min di destê xwe lêk bidin. Hûn hemû siheta te xweş, te pir xweş got. Te gele delal got. Erê ez çika Kurd im. Ez jî Kurd im. Em jî Kurd in. Tu çend strana dizanî? Em dizanim. Siheta te xweş, ez gelek keyxweş bûm bi nasîna te. Tu dixwazî tiştek di bibêjî, eger tu nexwazî tiştek di bibêjî ez ê xatira xweş te bixwazim. Êdî bes o. Ê baş e, ez jî dê xatira xweş te bixwazim. Te hevalî te qebûl nakin dibêjinê bila yekî dî jî bêjî dihesê. Tamam. Tamam. Ama hûn bêdeng bin, hûn hemû kom bûne hewce hinekî hûn bêdeng bin da em Hisên bibihîzin tamam. Dema ku Hisên got hûn hem bêdeng bin. Hadî. Naçî ber çavê min roke yara me. Naçî ber çavê min çavê yara min. Wayê spîro kal bûm emrê qediya şevda dilê min. Naçe bîra min şevda dilê min. Naçe bîra min naçe bîra min. Carek dî çepik, saeta te xweş Hisên. Hedî çepik destê xwe lê bidin. Werne hemû hemû werne cem min. Bila wê ne hewe hemûyan bikêşît hemû werne cem min. Belê temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê li Wan, Şaxê, li gundê Şamînîsê bûne. Bi hemû rengîniya wê me hewl da em bînin pêş berî ekranên we. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we bû. Heta hefteyek dî bimînin xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.